Vê wicûdeha roja însan gava ewil avête vê axa însan berê xwe dê ecela xwe. Roja Xwedê Teala însan çêkirê li vê dinyayê, însan berê xwe dê mezela, berê xwe dê tirba xwe. Yanî çiqa însan saetî wî nake ser ve derbas bin, ro derbas bin, bizane bêtir nêzîkî ecela xwe dibe. Weke Hesenul Basrî dibêje innema ente eyyam. Dibêje însan roj e. Kullema zehebe yewmun zehebe ba'dun minke. Çiqa rok çê hinek ji însan diçê. Însan çiqas mulkî wî hebe. Însan çiqas malî wî hebe. Însan çiqas Xwedê Teala Ezze ve Cel Xweda Ezze ve Cel Tesrîf û û emr û û nehî û hedem û xeşem, hedem, xedem û heşem, xizmetkar û çiqas Xwedê Teala dabê de ev însan rokê were timamê ji destî wî here. Imlek ma şey im imlik ma şi't fe inneke mufariquh. Te çi milkê te hebe rokê were tê timamî tê bihêle. İnsan ha herê huzura Xwedê Teala tazî çawa ji zikê ca xwe derket tiştek lê tune ye dixin nav pêçeka wî a spî de. İnsan cardin ku dimirê eyn dîse tazî tiştek pêr tune. Xaliq Allah. Dîse dixin nav wê pêçeka spî de. Eyn Eynî ye. Dixin navî kefenî. Kefenekî tiştek tê tune ye. Sade qimaşkî spî. Wî qimaşî spî lê dipêçe. Zengîn dikevî wî qimaşî. Feqîr dikeviyê da. Zalim dikevî qimaşê spî da. Ev cawê spî feqîr dikeviyê da. Însanê mu'min dikeviyê da, êdî dikeviyê da, timam tiştekî bi xwe re nabe. Îlla tiştekî tenê. Ew emelê xwe ma. Cem her du şêxê sehîha Buxarî Muslim ji Xwedî Teala ji Enes razî bê gotî pêxember aleyhi salatu weselam bijî însan wextê dikevê mezela da û dikevê tirba xwe da. Welle ashabehu kes ser mezela namîne. Yani en fazla nîv saeta, saeteke ser wan tirba wan mezela kes namîne. Ve innehu leyesma'u qar'a ni'alihim. Dengê tip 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 dengê nigê watkê gotine malê. Dengê mirî dengê wa dikê dema diçine malê. Zanê ku mirî ye. Carê berê digotin ê mirî nizanê ku ew mirî ye. Dirabê ser xwe ew jî herê malê serî wî nake li mezela dikevê bê o ê mirî ez im. Tiştekî werê tune ye. Ê mirî zanê ku mirî ye. Ew gotinê ana ke ti sened û ti hedîs pê tune ye. Zanê ku mirî ye. Û zanê ku ew e û zanê hesab tê kirin û dengê alemê dikê çawa ser mezela wî ser tirba wî derê. Yesme'u qer'a ni'alihim. Qer'a yani lêxistina nigê wa ser erdê wextê diçine malê ser mezela ew tenê ma dengê wa tiyê da. Piştî ku milayketê hesab Hesab pê re dikin ser Rebbê wî, ser behweriya wî, ser pêxemberê ku jê re hatî şiyandin. Eger bi însanê han emelê wî qebûl bû, Xwedê Teala lê hate rehmê, milayket jê re dibêjin çi? Piştî ku cewaba xwe da, ji ehlî îmanê ye. Bêje ya filan kes bê çi ye? Bê unzur ila meq'edike minen nar. Û biner Wê cehneme hew cihê te bû. Lê elhamdulillah tu jê xilas bûyî. Wanzur ma ebdeleke Allahu Teala bihi. Bijî biner hew cihê te bû. Eger te cewab nedabana ew cihê te bû. Û biner Xwedê Teala Ezze ve Cel çawa cihê te xiste cinet û xiste xweşî û xiste rehetî xêra got te xilas bûyî te suala xwe cewaba wî da. Ebî Seîd el-Xidrî bijî pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Rojek li ser tirbê ve nayê, ser mezelê ve îlla ev mezela han peyvê. Ev mezela ku niha hazir bûye ji bo te, ev mezel her roj peyvê. Bijî ena beytu turab. Ana beytu turab, ana beytu turab, ez xaniyê axê me, ne qesra, ne mermera, ne feyansa. Axa, ana beytu turab, ez xaniyê axê me, ana beytu dûd, ez xaniyê kurmika me. Însan dikeve mezela çar saeta pê de kurmik dişuxulin. Ew kurmik ji ku hat? Ulema dibêjin kurmik ewil hinavî wî dixwe û ewreta wî û zimanê wî. Ji ber çi her sê? Her sê deriyê şehwetê ne. Şehweta dev, şehweta zik, şehweta ferc. Kurmik ji we her sê ka çêdibe. Paşê vêca ev însanê bedew, çavî kesk û xweşik û misk û hella hella te bidîtana piştî çar saeta çi bi serî wî hatiya, çawa çavî teqiyaya, çawa guhî nakê av jê hatiya, çawa tilî goştî wî nakê Weşiyaya hinavî ev derqetiya vebûye kurb ke derketiya. Ev bû evê dixwar belê. Ev bû evê miskel xwe dikir erê. Ev bû însanê digo Allah Allah ev bû. Ha ew bi xwe bû. Subhanallah. Hezara însana mirin wek mirin wek me dixwarin, wek me erebe tajotin, wek me li camiyên mêj dikirin kanî. Em jî wek em jî mêherin. Wê qala me jî bikin ha. Wê camiyê de qala me kirin bê rehma Xwedê li wan bê terawîh dikirin dihatin camiyê. Kêmaniyê me jî bi qal bike û başiyê me jî qal bike. Ha însan ev e gelê bira. Ana beyt turab ez xanî axê me ana beyt dûd. Wextê însan vê dikevnê mezela da û vê axeha tavêjin ser laşê wî. Qebr dibêjiyê de merheben û ehla. Qebr dibêjiyê însanê mirî ehlen we sehlen. Hoş geldin, tu bi xêr hatî bira. Ez diya te me tu min nas dikê, tu ji min çêbûyî ha? Qebir dibêjê de. Ema kunte ehebbe men yemşî ela zahrî. Ema welat însanekî li baş bûyî. Te nimêja xwe dikir, te zikata xwe da, te heca xwe kir, te umra xwe kir, te tewba xwe kir. Wellahî yekê weke te baş ser rûyê axê tune bû. Ema diketî hinavê min de, Ma tê bîne çi zi qedrê te bigirim? Bêjî erd lê fereh dibê heta ew ke pêxember bi zera çavî digê de. Ê bêje iyadu billah dorî Xwedê, dorî taetê, erd bêjê la merheben bike wela ehla. Wey te ne bi xêr werê û te ne ser çava werê, yekî weke te pîs ser pişta min dimeşî. Bêjî min ji te nefret kir. Yekî weke te haşa pîs ser pişta min nedimeşî. Ên behwer nedikir tu werî. Ana tu hatî tê bînê ez ê çi bi serê te kim. Ya star. Erd bêjî da tê bînê fetadîqu aleyhi heta textelife adla'uhu ve tetekesser. Erd lê digihê heta ev fars û ev fars û alo digihê hevdu. Û vê hewzî vê hewzî digihên hevdu. Iyadu billah. Teng dibê. Heta derago çavî nake li ber çavî teng dibê. Însanê kafir, însanê bi îman. Ê şair dibêje çi? Weledetke ummuke yebnu Adem bakiyen mez'ûra. Dibêje yebnu Adem ca te anî dinyayê tu digirî. Wextê em çê dibin, ji zikê dayikê em çê dibin, em digirîn. Çima em digirîn gelî bira? Ji ber çi em digirîn? Em digirîn, em dibêjin rizqê me hesanî dihate ji me re, rizq kê ji me re şiyênê? Em digirîn, rizqê me çû, em derketin. Melaîket dibêje tap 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 tap. Negirî, negirî. Derîk bû, du derî ji te re, derîk ji te re girtin, du derî ji te re vebûn. Singa ca te şîr ketiye û tê vexwê. Weledetka ummuka yebne Adem bakiyen mez'ûra wennasu hewlika yedhekûne surûra. Tu digirî, ê dora te te şad bin kêfa wa dibê yek te dê yekî. Yek te dê yekî. Kêfa wan tê lawik çêbûye, qîzik çêbûye. Fe'be li nefsike en tekûne îzâ bekew. Fe'be li nefsike en tekûne îzâ bekew. Heya te ji te hebê roja ku ser te bigirîn, fî yewmî mewtike dahiken mesrûra. Bêje te hej xwe heba roja ku ser te bigirî tu bikenî. Wextê roja te çêdibî ew dikenin tu digirî û roja ku tu bimirê ew ê bigirîn tu bikene. Yek mir, qîz, bav, jin, giş digirîn. Ehlê Xwedê bû. A me got çima hûn digirîn? Dehî nekirin got. Ser te digirîn yekî weke ta. Got babo got çiya? Got wallah tu ne ber min ketî. Tu li ber xwe dikevê, ez lawê te ê mezin im, alim bê piştayî hate şikenandin. Bav deyneke. Got, Qîzo çima tu digirî? Got, Bavê me yî û me ji te hizbê law ne were. Tu digirî ser xwe bijê ye tam ma. Got, Tu jina xwe tu çima digirî? Got, Ez digirîm, tu senedê malê bûyî, tu semyanê me. Got, Tu ji derewa dikê. Tu digirî, tu bêjê kesekî me xwe dîkê nema. Got, Hûn giş ser xwe digirîn, kes li ber min û mezela min ya te'rî nagirî. Kes li ber mezela ku ez hermê nagirî. Heqeten ew timam digirîn çûn ku li ber çavê wa çû. Ema kes duşunce nake ev însan di mezela de çawa ye. Yekî ser bigirî ji bo halê wî bê a xwezî min birayê xwe xilas kiriban. Ê destê min a biya min nekir. A xwezî min bavê xwe xilas kiriban a biya min nekir. Ha ew ew rastî ye. Mirov ber wa kevê mirov xilas bî ew rastî ye. Îmamê Muawiye kurê Yehya bin Muaz bi senedekê digihê Hezretê Eyûbê Ensarî. Got Pêxemberê ummetê aleyhisselatu wesselam gotiye Inne nefsel mu'min îzâ qubidat Rihê însanê Xwedan behweriyê wextê tê standin teleqqaha ehlur rehme. Ev pirseke pir muhim e. Însanê dimirê mirî bi wa zanin yan bi wa nizanin? Bi wa zanin. Ev hedîse ha ji Pêxember gotiye wextê însanê mu'min dimirê erwahê ehlê îmanê têne pêşiya wî. Ji milayketa û ji însana û ji cina. Pêxember gotiye feyeteallaqûne bihî yanî çawa wextê yekî yekî misanekî xerîb were ye. Me zû werin dî tên têne pêşiya wî ka bavê te çawa ye birê te çawa ye ew jî têne pêşiya wî. Ew mirî ehlê rehmê dostî wî birê wî xwediyê wî nake di wê meselê de. Ê dora dî jî alemê berzex. Yeqûlûne unzurû exâkum hetta yesterîh. Hin bêjine hevdû ji miriya bêla û bila xwe rehet bike, ana êşa sikratê mirinê dîtiye. Bila hebikî bêhnayî werê berê. Ana suala Munker û Nekîr rast bê, bila xwe rehet bike em ê jê pirsin. Piştî ku Munker û Nekîr çûn û cewaba xwe da û qebra wî fireh bû û ruhê wî nake ji wî cihî çû cihekî dî nûra alemekî berzexî. Tu bêjî wele rih di wir de ye. Rih di mezela namîne bi eqîde ehl-i sunne wel cema'a. Sadece roja pêşemba rih tê ser mezela zanî kî hatiye dora wî. Rih çi alemekî berzex, alemekî dî em nizanin. Piştî ku xwe rehet kir, ew kerb û mital û tirs ser rabû, jê pirsyar dikin, Ma fe'ele fulan ibnu fulan? Jê filan kes çawa kir? Bira filan keso çawa kir? Hêz ê filan keso zewicî zarokê çêbûn. Subhanallah. Filan kesê çawa kir? Wala filan kesê jî zewicî zarokê çêbûn. Bijê ka filan keso kanî pirsayekî dikin. Evê mirî bê wala berî min miriya. Bijê berî min miriya. Ma qê ne di nav we de ya? Dey nake. Bijê la hewle wela quwwete illa billah. Ew birin cem ciya wê cehenemê. Îlâ ummihil hâwiye ve mâ edrake mâ hiye nârun hâmiye. Ew rih negiha wan. Ehlê Xwedê bûn, rehmanî bûn, nûranî bûn. Ew giha wan, ew rihê dîna. Ew berî wî bike di yek erebê de qeza kirina, di yek erebê de ferqa we dizeqina. Di yek erebê de wefat kirina, di yek avê de wefat kirina, di yek ketinê de ew mirina, rihê wî birine cîkî, ew birine cîkî. Lê çawa mirov çê eskeriyê mirov tavêjne derna şubekê, tavêjne werdîkê, tavêjne cîkê dî, wî jî birine cîkê dî iyazû billah. Wela û birine cehenemê wela hewle wela quwwete illa billah. Însan li dinyayê çiqas bimîne emrî wî hindik e. Nuh aleyhi selatu weselam 950 salî ma, kete ber mirinê de Yekî jê pirsî, got ya bavê pêxembera, ya ji timamê însana ya ji emrê te mistir û temenê te mistir. Te dinya û cîhan çawa dît? Zanê got çi ev pêxemberê mezin emr kirî aleyhisselam, got dinya û cîhan du di qapî bû. Min deriyek vekir, min deriyek girt. Hate dinyayê û derî girt. Emrê însan kurt e. Teala dibêje min eyî şey'in xeleqa min nutfetin xeleqehu feqedderehu thumma sebîle yesserehu thumma ematehu feeqberehu. Emrê însan çar ayet e. Ji demlekê çêbû, kete zikê ca xwe de, hate dinyayê, xitiyar bû kete axê de. Ev emrê însan e. Min nutfetin xeleqeh, nutfek demlek av e. Thumma sebîle yessereh, jê re dinya vekir. Thumma ematehu feeqbereh. Rabbê alemê rihî stan û kire mezala de. Xilas, emrî xilas. Ev bû dinya. Dinya ev e, başqa tiştek tune ye. Hinek dimirin, hinek dimirin, bêjin bijin me dinya min qey 10 sala mana, 5 sala mana min. Emr nekiriya. Meleketê emr nekiriya. Te 70 80 sal kiriye. 80 heft zanî dizanî bî nizam nayê bîra min. Bijî nayê bîra te çunku tu raketî bû tu gafil bûyî. Tu gafil bûyî nayê bîra te. Wextê Hesen kurê Hesen mir Xwedê Teala jê razî bê. Pîreka wî sond xwar. Got ez ê saleke ser mêrê xwe bigirîm. Ez ê salekê ser mêrê xwe bigirîm. Pîreka Hesen layê Hesen. Pîreka wî gedê xwe û zarokê xwe û sêwlekê xwe anîne ser mezela wî çadirek veda. Çadirek. Got heta salekê ez ê ser bigirîm. Mehek, du, sê ser geriya. A pîrekê çadira xwe singê çadirê rakir û beştê wê jî stûnê wê jî da erdê û çadira xwe da erdê û pêça pêça û ser pişta xwe kir destê wan sêle girtin bi her re malê ne rok û doya. Hev mana me kurmancî bî piştî miriya kes nemiriya. Piştî miriya kes nemiriya. Rabû piştî got çû meşî dengek hat û got û anoz kir. Hel wecedû ma feqedû Wiha tiştê we winda kir we dît? Pîrek min tî da. Hel wecedû ma feqedû Tiştê ku winda kir dît? Pîrek sekinî. Gomdiyekî dî ji nav mezela cewab da û got, La bel ye'isû fenqelebû Got nexêr. Got bêhêvî bûn vegerana malê. Ne re ku dê ye. Ranabê çû. Çû emelê xwe man. Salekê tu wir bimênê, tu du sala bimênê, ma cihê xwe de. Emrê însan ev saet in. Emrê însan saet in. Ê baş poşman bê, ê ne baş poşman bê. Ê baş bê xêra Xwedê re hê jî mikirana, ê ne baş bê xwezî min bikirana. Rabbi irci'ûn, ya Rabbî min vegerînin, le'ellî e'melu salîhan, belkî min emelekî baştir kiribana. Ve Teala bijî Ezze ve Cel kella. Tiştekî were nema. Xlas, emelê te têra xwe mayî. Di hedîsa qudsî de bijê wextê însan digihê 40 salî, 50 salî milayket bêjin ebnaul xemsîn zaroyê 50 salî biçênin û nê biçinin. Wextê digihê 60 salî milayket bêjin zaroyê 60 salî we çi kir we çi nekiriya. Wextê digihê 70 salî bijê wextê çinîna we hat nê wextê mirina we hat. Wextê însan digihê 80 salî milayket bêjin uzrê we nema. We têra xwe emir kir. We ji we ji Ebû Bekir, we ji Umer, we ji Pêxember gişa emrê we dirêjtir bû. Emrê we xilas. Emr nema, saet nema. Tu bêjî ez vegerim jî tu nema divegerê. Qala Rabbi irci'un le'alli a'melu salihan ew asaddaqa. Sadaqakî bidin. Min sadaqa poşman bin bike. Nabêjim mêşkim min sadaqakî bidin. Yo sadaqa agirê cehenemê vemrênê sih û sîwana ji xwediyê xwe re di mezela de ruhnehiya. Bêje Xwedê Teala Ezze ve Cel emrê însan kurt kiriye. Melikê mewtê hate cem yekî melik bû. Melik lê nerî gote eskerê xwe guherin berra wî de. Eskerê gu hat melikê mewtê rihî wistan. Eskerê gu hat melikê mewtê rihî wistan. Ev melik got xêr e. Hat daket nizanî melikê mewtê ya dema li wecihê wî nerî got ya star. Ya star wecihê çavî agirin. Melikê mewtê got wer wer. Devê xwe kure guhî de got min rast kê got na. Got ez melikê mewtê me. Wextê got ez melikê mewtê me derhal de mir. Ji tirsa mir. Subhanallah. Xwedê Teala Ezze ve Cel kesî şaş neke ber mirinê de. Xwedê Teala Ezze ve Cel kesî gafil neke dunyayê de. Xwedê Teala perda gafletê ser çav û qelba rake inşallah. Xwedê Teala qelbê me şiyar bike. Xwedê Teala bi vê Remezanê me aza bike inşallah. Me û dê û bavê me çi kesê dibînê kî kesê dibêje amîn. Amîn ya Rabbel Alemîn. Rabbena atina fid dunya hasena fil axireti hasena ve qina azaben nar.